Em ê kingê herin gund? Dihok Kitler çûn Bismilê Partê taziya wa şehîda. Taziya me Farqînê hebû, Bismilê hebû. Batmanê hebû. Batmanê hebû. Partê çû Bismilê çû Farqînê. Bê 15 şehîdê me hene. Êdî ci eceba malbata we wa girtiye negirtiye? Heft heft go girtine. Di dojê pismamê hebûne. Dotmam bûne. Dotmamê hebûne. Kezeba am şewti derbarê kezeba me şewtand. Tevî xwenê me giş xerab bûne, giş weşiyane giş. Ema xwenê wî halî ne law. Ez çûm gund jî ez derim law ez sê meha dere ez pir namînim payîz dî têm roz mezê xwe tînim ez têm. Mile ev şeş heft sal e bê me çûn. Ema wexta gund vebî bê ke çi wext ez derim. Vê çaxê qeweta min hebû, min ji xwe re çû av dida, min karibû xizmetê bikin. Niha nikarim xizmetê bikim destê xelkê de ye. Derim dikevim xanîkê xwe bêhna min dertê xelkê. Ez aciz bûm. Min malê bi selê. Ay, bira, ay. Hey ya hey. Hey hey hey. Eh. Kudu. Me di van dera de kevirkî mezin hebû. Hat girtin 18 roja gozatî ma derket hat eyn meha ev meha bû meha adarê nîsan bû nîsan. Di nîsanê de hat girtin 17 18 roja ma wexta hat berdan hat malê jî wextê miştaxa tedî me tirî mirî da tanî Pir nema neqiba girtina wî çûna wî jî ancax du meh sê meh ketine neketine çû. Tu vî çaxê radyo hebû. Min dî radyo ku got tirawiştkî, got Nisêbînê xwe tiramiş kiriye. Min got cavê rebenê kî ye? Wala min zanibû. Zarok. Ya ta çi 17 salî bû. Kevin dabûn ser ev hêng ev de ye nizanim wa kevir li vir hene. Karçî devê derî bû. 25 rojî qediya kaxez min. Ew yek vera xwe dabû ew bûn sê. Em çû ser mezelî wî, mezelkî kola me xistibû, me gundî bînin, bavî gundî bînin. Hina got guneyê, hina got nida çi. Mezelkî wer xweş kola bûn çêkiribû. A niha rast kim ket rast. Tu nizanî mezelê çi. Ez hatim ser deba xwe de. Em ê rast nayê. Ji me qey salê mevlûd kê ji dilê didim. Anha jî vê payîza çû jî mevlûd dawiya didim. Ez terhî wî bavî wî didim. Ma ji bîra nabe lawe ça ji bîra. Çaxê te Ez jî qurban Xwedê Em hatin ser axa. Axa sare beredê. Erê. Ma çi kiribûn? Hûn tev de bi xêr hatin qurban. Xwedê xêrê bide, Xwedê ji te re. Erê. Xwedê îmanê bidê we bi Axa beridiye seridiye. Mehsûmo. Bavê birayê heft xwe hebû. Birayê heft xwe hebû ji ber eskeriyê baz da got naçime eskeriyê. Erê. Ew tenê bû. Adiya maniya. Ne kurê tenê. Na kurê min hawê hay Xêredîn baniya. Tirba ewlo kevçê tev de kolan ji xwe min nehatine ser nehiştin got bême ser jî. Ew heşt roja bû ez ji Edenê mala min li Edenê bû ez hatime Balê. Ez ne li Balê bûm. Erê. Xêredîn yê min e yê min e. Na min got ev tirba mehsûm e. Û ev ya Kendal e û ya Xêredîn e wa ser wî re. Erê, erê wela. Wela nehiştin. Wela nehiştin em werine ser. Xwezî ji paşayê keremê re got wa ji yek kuştiba got min fişeka wa nas kiribana û hew bere çûbana. Ne Xêredîn Sîleh jî pê re nebû. Sona tirba Mehsûm ya Xêredîn ha ev de yek bû. Ha heta vir. Ha ha piçik li qeba we de. Vêca xera kir, xera kir. Xera kir. Ha ev ya Xêredîn. Xêredîn o de rabe. Roj hatiye tiştî me xuya nake. Ne roj hatiye. Ne te tiştek nedît. Ne te te telefonek nedît. Ne te beyreqek nedît. Ne diya te seqet bûye beyreqa dihildeyî. Be rabe! Wextê go bi go wextê kendal. Çû kete wê hewşê de. Kete wê hewşê vêca bîdoneke li wir bû. Go zê keme bin de hermetê jî qey newêra bû. Go na wela wê me girin. Hingî tirs bû gelekî tirs hebû. Vêca hat qemyona pişta devê derî bû xwe kire bin qemyonê. Got kete bin qemyonê û esker çû hundir û wî de bombe bi xwe de peqand. Eskerî nedît. Ha bombe peqand hê nû esker derkil ew dengê bombeyê derket pa goyî li wê dê şehîd ketiye û ma îçkine jî jê qeran jê qeranî da û melayê vî gundê hanêkê Me çû anîn û rabû wî şiştin û kefen kirin çawa? Kefen kirin wela û anîn me li vê derkê bi cih kir û wela ha xanîkê wa jê neçû boyaxa boyax tê dan xwîna wî bê xwîna îstana ji devera naçe. Boyaxa sor tê dana. Wî dema anî vê derkê veşart û em çûne mala. Hêwî cinet bê miriyê me tev de û Xwedê heqê me ji wan re nehêlê û Xwedê heqê me ji wan re nehêlê û Xwedê Rebê alemê zû li heqê me bipirsê. Kaka na welleh ma çi kiribû? Ma de ka çi kiribû? Na ewlo dilxwazî kiribû. Ma me çi kiribû? Ma te çi kiribû? Heyfa ciwaniyê pîrayî bi ser tê law. Ay ay. Hatim tu bi şev û bi ro li vir bî. Hat sê deng neke. Wiha asê min deng nekir. Wiha yadê min got ez necat im. Got çima tu necat î? Got ez necat im. Ez asê me ez tisê me necat im. Got ez ê va herim li ba barçe. Min got ner ba barçe. Ez ê qeherî bûm çûbû şem kirî bû yaqin çavî lê bû bixer. Şemê hevala. Çi got te çima çû şem kirî? Çima te ji xwe pistol pê neda tu şimkê derî pê? Got hesabê min şimkê hatiye ez solê naxim diya. Got te yê sol û qul qul kêwanî zilama spî ji xwe re kiriya. Te derî avdanê te derî çolê. Min serê min zêde. Ew çû nehat. Bavê mêwê haka çû da çav dera Kendal. Çolê Kendal Hêdî we navê taye kurkê Tajdîn jî Kendal. Min nav lê kir. Navî wî. Navî kîmkê Xidir e wekî dibên Kendal. Çêbûya pîrasê. Goz. Tu dibêjî ew çiçekê teyşîn bû? Yana wana qerenfîl in. Li malê şîn tên xweşikin. Êdî jî girê nekin dizanî. Kêfxweşiya sibehê ne. Bavê min zêde ji kulîlka hez nedikir re bena me heyata wan hingê ber tev li hev û bîra kulîlka bibin. Heke neviyê wî jiyaneke ku ji kulîlka hez bikin bibînin. Derdemeke ji ew e. Jiyanek mîna kulîlka xweş e. Ji me re gotin ku dehê şevê hatin Hecî Şikî derxistin û kurkê me Ezêr jî derxistin çûn çiyê çi meseleyê ku gerek hûn ji gund derê. Me got Hecî Şikî jî got ez tirka camiya xwe û baxçeyê xwe dikim ez tirka ranabim ez ê rûnê. Jî got her tu zanî monetan deh roj ter tu radibî ra tu ranabî tu zanî. Me berê xwe da Diyarbekir. Em hatin mala Aydin jî kêm sê çar roja man got îdara min nabe em ê herin Mêrdînê. Em çûn mala birî Mêrdînê, Mêrdînê jî îdara wî nebû em ên Batmanê. Çûn Batmanê jî îdara wî nebû. Kuro min li derkê rûnê li ba zarokê xwe çend çiman digerin. Got çê bê nam çikiya yêkin nakim îdara min nakim. 20 rojî ma qedera wî hat çû. Rabû got wesêta wî jî got min di hewşa camiya min xin. Camî jî wî lê kiribû. Wexta mezel çêbû got way mezel çêbû min di mezel xin. Gerek ez li ku de rehmet bikim hûn bînin mezelê. Rabû me anî mezelê. Wile ya sax bû jî me kaxeta xistê tabûta wî vekir û me heyne 20 texsî û dormîş û qemî û pêleka wî kir. Me anî veşart û em çûn me nema wêra bû ser cenazê wî mezelê wî jî ket. Yanî ji me re ya sax bû. Me pir tişt dî law. Me tişt dî dî ji porê serê xwe bê. Ev me bibe çi? Mumkin nexweşî sewra me lê tê. Em pîr bûne em nikarin xizmeta xwe bikin. Xotê te hecî Di mala heqê min a derewî ne. Mala heqê min a derewî ne. Eyşê xotê te. Xotê çawa xwe. Ay. Xatir tê were. Paşkê xwe da gundê xwe. Gund ku bi xatirê te. Ka wê car tên ba te nayên ba.